Temaşevanên hêja her derbarê van bûyeran de em ê niha biçin bajarê Kobanê biriya Skypeê rojnamevan Zara Misto wê tevlî me bibe. Kak Zara dema te baş di destpêkê de çi zanyarîn herî dawî ne derbarê revandina van kesan kesên rêwî dibêjin 45 kes hatine revandin. Çi zanyarî li gel we hene derbarê vê yekê de? Serçavan ji we re. Bi rastî ev wek miselselê girtinê dest pê dike li Kobanê salê çûnî nozdehî hefta de dest pê kirî. Bi sedan xelkê Kobanî hatine girtin, tê de muwazif hene, rojnamevan hene, zarok hene. Ev kesana têne girtin li ser zanavê yanî bes tenê ku Kurd in têne girtin. Sedema wê xelkê me êdî zane êdî aşkere bîye. Daişî hemû yanî vî dibatê Seddam berê ne yanî bi nezrat şûfînî li Kurda dinêrin wek îslamî ne muteterrife şûfînî li Kurda dinêrin xelkê Kurd digirin li ser zanavê. Bi rastî di nozdî Şibatê de berî şeş mehan 160 kes girtin. Di 24î Abê de salê 2013 de rojnamevanek navê Mihemed Weys girtin. Me zal girtiye bû saleke wî nêzîkî saleke wî Mihemed Weys girtiye li cem wan. Di 30 mehê pênca de sê muwazif girtin. Di 29ê pênca de di vê salê de 148 zarok girtin. Berî heftakê ew kernigek em bolmanek girtin tê de 25 kes hebûn. Duh 19 kes girtin di malbat û tevê şofêrkî bi nav hatine naskirin. Yanî DAIŞ her kesî sivîl derbas dibe wan dike bin armancê digire û tevî duh tabîbek tixtorek girtine dixwe azad xişman waliye li gor rapora we de jî hat. Yanî mustemer e va di roja de xelk nikare derbas bê herê Helebe yan Minbicê hema ji berekî de digire. Hinek dibînin eno sedem ew e ku piştî ev şerê navbera wan û hêzê YPKê de û nikan bû derbasî Kobanê ba hema kesî hane sivîl bin çav dike dirivînê ji bo bike wek edatekê wesîlakê biguhêre leşgerê xwe re ew leşgerî hane li cem hêza YPKê. Li alîkî din bi rastî metirsîn hene. Ev bû 400 xelkî Kobanê 400 medenî li cem DAIŞê Minbicê hepsî ye. Ava bû çar roj pênc rojî nîzam bi bitarî xwe qasif dike bajarî Minbicê. Xelkê Kobanê tirsek eno ev hîsîrna ev kesî girtî Kurd li cem DAIŞê nîzam wan qasif bike yanî bibin şehîd metirsîn gelek in ji vê jî nîza hene ji xwedî zarokan xwedî hîsîran eno ku kanibin belkî ev hîsîrna werne guhertin bi hîsîrî DAIŞê re ê li cem hêzê YPG. Bes mixabin DAIŞ li gorî agahê dest me de DAIŞ ti carî niha qebûl nake kes ne hevalê hêzên YPG hene jinin xortin ew jî girtiyê ne di sefqê de navê wan derbas nake tenê DAIŞ dibêje em ê medeniya bidin hûn e leşgerê me bin. Belê kak Zara yanî ta aliyên berpirs aliyên Kurdî hewl nedane bizanin çarenivîsa wan kesan ew kesên hatên revandin duh û îro û beriya mehakî jî yanî çarenivîsa wan çi zanyarî nîne li gel we çarenivîsa wan çawa ye? Bi rastî yanî tevgerê Kurdî yanî encûman yan kes gelek beyanat û daxuyanî ji bo vê meselê derketine yanî elam ji xweşik ser axifî û munazamatan navê wan tewsîq kirine bes ez kanim bêjim yanî ev jî rojane xelk tê girtin yanî rojane girtin çê dibe xwe ji vê jî bê meselat adiye yanî pir caran me Tirkî em ehzabî siyasî çima bi roj meselin heqî girtinek çêbû dernaxin îdî mesele adî bûye. Bes evana li cem DAIŞê ne di zîndanê de ne berê hinek reqê hebûn tev de anîne bajarî Minbicê li cem wan in niha giştî derdora 400 kesî Kurdekî sivîl in li bajarê Minbicê ne. Belê em ê derbasî rewşa meydanî li gundewarên Kobanê bin. Niha çi nih derbarê şer û pevçûnan de kekê Zara? Çi nih li gundewarên Kobanê heye derbarê şer û pevçûnan di navbera DAIŞê û hêzên YPGê li wan devera? Belê. Duh şeva duh tiştek tune bû bi rastî derasî lê berî wê hebû, du rojan berî wê jî hebû. Berî sê rojan hêza YPG û wek nav tê lêkirin keta ê bê. Şems Şîmel bi hev re êrişek birine ser gundê Cedê. Ew gundê Cedê 35 kîlometr qulbeyî bajarê Kobanê. Li gor agahî destmeketî dora 26 kes hatine kuştin di wê êrişê de û pişt ve hêza YPG'ê Ketayê Şems Şîmal ji gundê Cedê kişand piştî armanca xwe wanî. Li gundî Rojhilatî Kobanê ew jî êriş şerek berî di roja derket. Li gorî agahiyan eno pênc unsurê DAIŞ hatibû kuştin û di vî şerî de şehîdekî YPG'ê hebû û sê birîndarê wan hebûn. Merîkanê dibêje şer berdewam e tim û berî duh gundê Kobanê, gundê Xerbî Kobanê, Rojavayê Kobanê topbaran dikirin DAIŞ'ê. Ew çekên giran wek hewnan, wek dibabe. Li Merîkanê bêje DAIŞ nema dî kanê derbas bê û dî hêzê YPG'ê ew jî êrişan li ser mewaqê wan dikin. Li Kobanî mezel dorpêçkirî ye. Eva bîtirî şeş meha bû. Ava xwe te, kerebe xwe te, xelkê ji xwe re tiştî xwe peydan kirî. Jiyaneke nû milet pê re hatî çêbî. Bes tiştê vê tawî merî yanî merî dibîne eno xelkê xelkê Kobanê derkeve derve bîtir şixul tine, kar tine, sedemê wî sedemê meîşî ne. Heya niha ne kantonê û ne tevgerî siyasî ti çare ji vê meselê re nedî. Xelk dixwaze derkeve yanî xelk tehmûl dike şeş meh û salek lê di aşkere dibêjin dibîn em naxwazin bajarê xwe berdin û em dixwazin Belê keke Zara yanî te behsa dorpêçkirinê kir heger zêdetirî şeş mehan e yanî rewşa hundirê bajarê Kobanê çawa ye? Em ê carek dî li ser rawestin ji alî xizmetguzarî rewşa di hundirê bajarê Kobanê milet çawa jiyana xwe bi rêve dibe? Belê ji alî avê de meşrûek hate qedmandin. Av niha tê her çar rojan carekê av tê yanî bîtirî milet av digihê lê hinekan av nagihê. Meselê elektrîkê û meselê kehrebe li merkezê bajêr de ambêr çêbûne rojê heşt saetan kehrebe çêbî û ê hane ku kehrebê ambêr nagnêkê ji xwe re muwelîdat motor peyda kirine jiyanek wa dest pê kirî. Li xelkê derkeve derva wek tehcîr xelk derkeve derva netîce tinebûna şixul û kar û zirûfî meîşî wek ne tê xwestin. Bi rastî bîtirî xelkê Kobanê de mayî bawer e bimîne ji ber armanca DAIŞ e vî xelkî koçber bike. Yanî DAIŞ wextî xelkê digire dibêjin hûn wextî hûn derkevine derva ti mişkile tune bes wextî hûn vegerin her kesî vegere em ê we bigirin ji ber em naxwazin kes vegere bajarê Kobanê. Yanî Armanca DAIŞ ev xelka derkeve. Lê wextî xelk derkeve ne ji bo tiştî DAIŞ pêk bîne. Na rewşa îqtîsadî, meîşî ne baş e, kar nemayê, dorpêçkiriyê xelk hinek hene dibêjin em mecbûr in yanî em em dernekevine derve lê em ê çi karî bikin yanî heyat ji bo berdewamê em ê hinek derkevine derve û hinek di hindir de bimînin. Belê gelek spas bo Zara Mista rojnamevan ji bajarê Kobanê ku zanyare Herî dawî li bajarê Kobanê didime gelek spas bo Zara Misto rojnamevan ti me re bû gelek spas.